İş var o Kürdün bizim Türkiye'de. Bunlar değil mi? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Belê hûn ê dibînin ev pîreka ha dibê ma çi îşê wî kurdî li welatê me heye. Tamam ev ya gotineka xelet e, gotineke ne baş e. Lê belê dêhna xwe bidinê de van kurdê me goya welatparêz in. Xwe bi HDP û PKK digirin. Bersiva wî çawa didin bersiva wê pîrekê bi çêr û xebera û behsa jinê dike. Yanî zarokek du salî sê salî hîn kirine ku xebera û çêra bike bê ez hal û hal û li te bikim. Ew tiştê ku di nava wan e derbas dibe bi zimanê zarokekî tên ser ziman. Û hemû jî pîrek in ha. Nêzîka 700 însanî duêt bi vê vîdeoyê re kiriya, axlebê wa pîrek in. Ka yanî qedr û qîmetê ku hûn didine jinê, wan bê rêxistina me, partiya me qedr û qîmetê jinê digirê. Yanî ev e qedr û qîmetê jinê ku jin behsa wê fiîla pîs bike û behsa ewretê wî paş bike. Bê ez hal û hal û nizam çî te bikim. Hûn jî dikenin û hemû pê re dikenin. Ne fihêtî bi wan re heye ne şermî bi wan re heye. Bersiva wê pîrekê bidin. Lê bi zimanekî bi edeb û terbiye û ne heqlî ne bi awayekî dî bersiva wê bidin. Yanî we zimanê kurdî vanê hûn e welat goye welatparêz qaşo we zimanê kurdî we kire zimanê çêr û xeber e. Îro tirkek ji we elimiye van fenomenê TikTokê va kurdê goye welatparêz Elimîne çêr û xebera bi kurdî çawa tê kirin elimîne. Tu çawan î, tu baş î, navê te çi ya, ji we hîn nebûne, we bi tirka neda hînkirin, lê we çêr û xeber û ewretê jin û mêr kurdiya wê çi yê hone ya, çawa ye çilo yê we pê da fêmkirin. Yanî van pîreka hûn fedî nakin. Goyî dî ez dibêjim va pîreka rot û tazî derdikevine derve xwe bêedeb û bêheya dikin. Dibê em ne namûsa ti kesî ne. Ez dibê ma çima wilo dibêjin ya dibê ma tu çima heqaretê li jina dikî? Tu çima heqaretê li pîreka dikî? Ê vaye pîrek heqaretê li xwe dikin bêedebî bêheyayê. Ji pêr pîreka va pîrek li wê vîdeoyê guhdarî kir dibe ez hal û hal û li te bikim û dikenê. Ya tu fedî nakî ey pîrekê behsa wê derê dikê û tu dikenê. Ka edeb ka heya.